Em tên xweşhalî mîne dûrka û xweşhalî mîne defê û tembûrê wan. Vê derê gelekî xweş e. Înê sebtê a dûrka ye û yekşemê a tembûrê wan e. Saet sê heta 5 a tembûrê û defê. Em têne vê derê em tiştekî dî nabixin jî dûrka û defê û tembûrê wan. Em dersa dûrka em malê jî xweşhalî min ser mobaylê em dûrka ji xwe re dibêjin û li vir jî em dûrka dibêjin. Me vê zarok hevalên me hemû bêne vê derê xwe bihelîmin dûrka û tembûrê û defê wan gelekî xweş e ka hatine vê derê. Me dihelimîne tembûrê, defê, me dihelimîne dûrka û tiştê me li me naqeherin. Dijine me kifiyan nekin û ji hevalên xwe re qend bin û dîm em li bayekin em nagine şer. Me vê zaro hemû bên dem bihelimîne çanda xwe û mamosta me jî bi kêf bibin. Em têne dûrka û defê û tembûrê wan. Em li ewka dilebin û em ji xwe re dîlanê wan dikin. Weka ser weka hema ser defê wan dikin şer û wisa hema. Me navê me navê çanda me winda bibe weke tiştê wê qencirayê me dikin perwerdê wan dibêjin me kiviyan wan nekin û dibêjin me qalkoyê xwe bigine zibalê de destê xwe bişûn û hevalê xwe re hevdû re negine şer. Em tên em em li dûrka dibêjin em li defê din tembûrê din. Em carna em ji xwe re heneka dikin em dîlanê dikin. Me divê zaro hemû bên û me navên çanda xwe nûnda bikin. Me divê hevalê me hemû bên vê çandê me navê çanda me bikeve. Me divê bi ser bikeve çanda me. Em strana dibêjin û em defê didin û em em tembûrê didin û dûrka wan dibêjin û ji xwe re. Sê hevalên min çêbûne vê dirê û ez gelekî kêfxweş im vê dirê. Em têne vê çandê em dihelimîne dûrka wan û em hevalê xwe tên em roja îniyê têne dûrka û sebtê û yekşemê têne tembûrê û defê wan. Gelek mamosta em hemû hevalê diyekin em pêk re têne çandê de em bihelimîne dûrka û tembûrê û defê wan. Em hatine vê derê de mala xwe paqij bihêlin û em xwe paqij bikin û hemû hevalê xwe hatine de em pêk re kêfxweş bibin û dûrka bîjin. Şagirtê me sih kes in. Sih kes in ew jî zarok tên û em telimînin tembûrê, defê, dûrka me divê em çanda xwe em bêhtir bidine xweyakirin. Me navê çanda me winda bibe. Ji ber vê ke em zarok tînin em têne vê em tîne vê derê em telimînin tiştê qenc em dibêjin vî tiştî ser rast bike ev tiştê xelet e wî tiştî neke. Mesela em heta ji me tên tiştê çand û exlaqê pêşî dikirin. Me dê wiha zarok hemû bi yek re peyva xwe ji hevalteka wiha ser rast bikin û tiştekî xelet nekin li vê çandê de. Me vê tiştê herê qeştirê û ew baştirê heta ji me tê me pîşî zarwa kirin û me nabê çanda me winda bibe. Ez jî zarok min heme vê derê hevala ez perwerde kirim. Gelekî tiştekî xweş in hê jî ez geşme astê ê mamostayê ez zarok hilm tiştekî gelekî xweş in. Ev dor sê meha me perwerde zarok vekiriye têne vê derê. Helmî ne dûrka ji bo sê roj in. Înyo sebtê û yekşemê ye. Li înyo sebtê em dûrka dine ber wan û roja yekşemê def û tembûr e. Roja înyo sebtê saet 4 tên tenekî de 6 û roja yekşemê tê saet 3 tên binê li ba wî çendîn mînê ba fikrê wan mînê yanî çendê bielimin û wî çaxê çine malê. Tiştekî gelekî xweş e yanî ne bes dûrk û def û tenê jî em dihelimînin yanî mesela kes bala xwe nadişne qadê yanî çanda xwe nas bikin yanî em ne bes dihelimîn dûrka û tişta û defê wan tenê em dihelimin yanî heke ew yek nek neşer ew hevalê xwe pêk bikin zibala xwe navîşne qadê çanda xwe nas bikin tarîxa xwe nas bikin yanî tiştekî gelekî xweş e yanî bêne vê derê.